Îlham Hesen Mihemed endamê Meclisê Partî Yekitiyê Demokratîk PYD. Derbarî dozê Kurdî me re kanê bêjê. Zaten qirkirinê dozê Kurdî ew qirkirinê Kurda ji dîrokê de heye. Belkî pir tişt li serî Kurda hat çêkirin. Ji mecazî re, ji qetil'ama, ji şewitandinê gunda her tiştekî de heye. Ema timî bi rengekî qirkirinekî îbadekî gelê Kurd bî. Ê ema ê ku derbarê niha derbas dibe li vê dawiyê qirkirinê çandê Kurdî jî tê çêkirin. Texîr demografî di giştî de tê çêkirin. Niha bi taybet eger mero kanibe bînê ziman derbarê tiştî ku li Efrîn çêdibe ew em dibên şerê ku li Efrîn hatiye çêkirin û gel giştî goçberî Şehba bûye ew qirkirinekî xwestin gelê Kurd ji wir derê derxînin û Efrîn ji binî de bidin gewrandin. Ji ber wê jî em dibînin tiştî ku li Efrîn diqewime îro îbadekî ew qirkirinekî çandî ye, seqafî ye, kurdî ye, dîrokî ye. Ji her warekî de merikanê bigirê dest. Çunkî em dibînin ku demê qirkirinekî yanî ji ji çi de derdikeve ji ji sembolê kurda de derdikeve. Ew jî ji gavê destpêkê demê ku em dibînin dagirkeriyê Tirk derbasî Efrîn bûye, gavê yekemîn tîmselê Kawa ê ku di Efrîn de xwest bişkînê û ger bike. Ew tîmselo jî rastî wextê em dibên ew tîmselo jî sembolê Kurda ye. Wextê ku dewletê Tirk ew dagirkeriyê Tirk xwest êrişê Efrîn bike, Got ez dixwazim Partiyê Karkerê Kurdistan li wir heye ez tineyî bikim. Ama ti girêdanê em bibin tîmselê kewa bi bi vê tiştî re tune bî. Yanî ev diyar dike ge ku ev qirkirinekî dixwaze Kurd ji binî de di Efrîn de winda bike. Yanî sembolê Kurda Sembolê Kurda ê ku bi bi tîmselê kewa tê naskirin gavê yekemîn Ew tîmselo do xerokirin û piştî wî jî her wiha dest pê kir. Yanî heyanî em dibên milî dîrokî de me re bigirê dest. Kelê Nebî Hûrî ew kelokî pir bi nav û deng e, dîrokî ye, dîrokê Kurda temsîl dike, çandê Kurda temsîl dike lê em dibînin dagirkeriyê Tirkiyê derbasî wê derê bî çi bin erdê wê heye diziya û piştî wî jî xist camî. Yanî ji gelokî dîrokî bî comî. Eynen demê de dîsa jî eger mero bigire dest yanî êgo yanî Efrîn bi kelê hûrî tê naskirin. Efrîn bi bi tilê endarê tê naskirin. Tilê endarê jî ew em dibên şêrin mezin ku Efrîn temsîl dike, çandê Efrîn temsîl dike. Ew jî bi bi tawirit xwe jî lê xist û piştî wî jî diziya yanî dîrokê Efrîn didizê. Efrîn bi darê zeytûnê tê naskirin. Efrîn bi bi îro em dibînin darê zeytûnê bi hezardara hatiye qutkirin, bi sedhezardara hatiye qutkirin. Efrîn bi şînkayê xwe dihat naskirin. Îro em dibînin xabetin di Efrîn de, tiştin di Efrîn de giştî tê qutkirin, li şînê wê mustewtenat tên girtin. Efrîn ê ku em dibên bi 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 cilê kurdî dihat naskirin, bi çandê kurdî dihat naskirin. Îro em dibînin hemî cilbab in, hemî hatiye gewrandin. Yanî ev di milî mero di milî ew ê de dibe. Yanî dîrokê Efrîn de wextê mero digire dest. Ema di milekî din de jî Demê ku dagirkeriyê Tirkiyê derbas bûye bi rastî pir tax in di hundir Efrîn de navê wê hat gewrandin ji navên kurdî bîn navên tirkî. Gundên Efrînê ji navên kurdî bîn navên tirkî. Zarokê Efrînê ê ku berê em dibên dewletê ew Nîzam el Beesî xwest zimanê erebî di nav gelê kurd de di wê derê de zaten yanî biçînê çunkî em giştî zanin. Zimanê kurdî ew seqafetê kurdî li her ciyekî qedexe bî. Heta di hundir Efrîn de jî bi zimanê kurdî nedihat xwendin, heta demê rejîmê de jî. Ema piştî çend sala zimanê kurdî li Efrîn de hinekî hat rûnişkandin û çend sala de jî zarokê Efrînê bi zimanê xwe xwendin. Îro em dibînin zarokê Efrîn hemî bi zimanê tirkî dixwînin. Yanî dagirkeriyê Tirkiyê wextê derbas bûye tetrîk el mentiqa bil kamil. Çêkir. Ji hemî cîheto do dîrase kir. Ji milî em dibên ziman do, ji milî dîrok do, ji milî civakê do, ji milî hetanî wextê ku edet teqelîd jî bandor dike. Yanî ji hemî mila do dîrase kir ku gewrandinekî ji bingehîn do çêbike. Ew tetrîk bike ji bingehîn de. Ji bilî wî de jî em dibînin îro bi hezardo bi hezara mustewta ew ê yanî xaniyên mustewtenato hatine çêkirin. Li her ciyekî Efrîn, Efrîn berê bi xwezayê xwe dihat naskirin. Berê bi şînkayê xwe dihat naskirin. Niha îro divê bin destê çeta de, di bin destê dagirkeriyê Tirkiyê de bi bi sed bi dihan ew bi sedan hatiye çêkirin ku mustewtenat in. Bidin çêkirin mistewtanat in ew ku miletê Efrîn jê derxînin, goçber bikin, kesên xerîb di Efrîn de bi ci bikin ku sîstemê xwe yî texîr demografî bi ci bînê ew rûnişki bidê. Ji ber wî jî em dibînin ev mistewtanat ku hatine çêkirin îro kesên ku ji ji meselen ji Idlibê ne, kesên ku goçber bîne ji heremên din in, kesên ereb in, Ji pêkhatayên din in di Efrîn de bi cih bikin. Got miletê Efrîn jî zaten em ji xwe zanin miletê Efrîn jî bi hemî êşkenceyê, bi kuştinê, bi lêdanê, bi zîndanayê, bi îxtîtafê, bi fidyeyê, bi hemî tişta tînin serê gel ku gel ji we derê goçber bibe, kesên xerîb di hundir Efrîn kin û Efrîn jî ji binî de dîrokê Efrîn ji binî de winda bikin. Me got jî destpêkê de yanî çunkî ji bingehîn de dîrase kirine. Hetanî hundir me got di hundir dibistana de yanî ne tenê zimanê erebî tirkî ye. Çandê tirkî jî di wir de belav dibe. Çandê xwe di wir derê de diçîne. Hetanî eger em bibin di di sûka de emlê tirkiyê tê meşandin. Yanî texîrekî demografî ji hemî wera de medrûs e û ji hemî cîheta de jî erêkirî ye. Çunkî hemî dewlet jî em dibînin çavê xwe li ser vê tiştî digirin. Gi çi rejîmê Sûriyê bê, gi çi dewletên dîtir bin çavê xwe li ser vê tiştî digirin. Xêr e çunkî em giştî zanin ji dozê kurdî re ew ji gelê kurd re hemî dewlet mutefeq in ku gelê kurd tineyî bikin yan çandê wan tineyî bikin, dîrokê wan a tineyî bikin. Di vê tiştî de em yanî erêniyê dewlet û heye. Di hundir Efrîn de belkî navçe navçe mustewtenat pir bîne. Di hundir Efrîn de wê wê tirsa jiyankirin heye. Bi taybet meselen eger di warê jin de bê wê tirsa heye. No heta belkî hinek cara tewasulê me bi hundir re çêdibe, mirovê me giştî ya di hundir de hene. Wê tirsê ku jiyanê, tirsê ku herê nav zeytûnê xwe jin in di Efrîn de belkî bi tirs jiyan dikin. Heta niha jinên Efrîn jî bandor bîne ku ew jî cilbabê li xwe kin û ew jî Şerpê têxin serî xwe û derkevin ji ber tirsekî di nav wan de heye. Yanê meriv dibîne hêdî hêdî bandor li ser civakê kurdî dike. Hêdî hêdî civakê me û kurdî ew jî texyîrek, guhertinek di hundir wan de jî çêdibe. Demek ev berdewam bike se wê bandorê li cîlî li nifşên dest werê jî bike. Li cîlên werê jî ê bike. Ji ber demê ku wê texîra di hundir mêjî însan de çêdibe, wê tirsa di hundir mêjî însan de çêdibe, bandorê li zaroka jî dike. Ew zarokna jî wê demê pêş de eger bi vê rengî herê ew demê pêş de ew jî bi zimanê tirkî bixwînin, ew jî çandê tirkî rakin, ew jî em dibên hetanî ci bergê Erebî an Tirkî ê ê ew bikin yan ê belav bibin hundir Efrîn de. Ji ber vî em dibên gerek em li hember vê tiştî bisekinin. Bangwaziyê me li hemî dewletên mafê mirov hebin yanî gelek e bê qirkirin yanî gerek e bêdengiyê dewlet û bêdengiyê mafên mirov bê derxistin. Çunkî ji her mafê gelekî ye bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi zimanê xwe jiyan bike. Ev gewrandinek, ew tehde li ser hinek gel were çêkirin, gerek bêdengiyê dewlet û tune be. Gerek ji wê samtê xwe derkevin, ji bêdengiyê xwe derkevin û em jî wek gelê Kurd. Em îsrar bin li ser em em ê hebin yanî em ti carî teslîmkariyê qebîl nekin. Em ti carî nekevin bin bandorê vê gehawirtinê çêdikin. Em ti carî wê gewrandinê ku di Efrîn de û cihê dîtir çêdibe bandorê li ser me neke. Yanî em herin wê ferqê ku eger bi vê rengî here em ê winda bibin. Em gerek di vê ferqê kevin û em zanibin ku em îsrarlî bin ku em di demekî pêş de di berxwedaniyê niha di Şehba de û di heremên dîtir de gerek berdewam bê ku em kanibin demê pêş de çandê xwe îspat bikin û em cihê hatiyê dagirkirin em rizgar bikin bi rê diplomasî bê, bi rê siyasî bê, bi rê Heta were xwestin bi rêya eskerî bê, bi hemî renga bê, mero îsrarlî bê li ser rêyê xwe, li ser dozê xwe, li ser çandê xwe ku em li hember konibin, li hember vê tiştî bisekinin û em Efrîn jî nêlibin vê tiştî ku niha tê de berdewam bibe di demekî de jî em nêlibin yanî vê tişta bandorê wê li ser me bike, em nekevin bin bandorê vê gewrandinê giştî. Yanî em li hember vê gewrandinê biskinin çunkî Efrîn bi taybet Efrîn ciwarekî kurdî ye wê kurdiyetiyê wê jî bimîne yanî nebê tetrîk wê kurdiyetiyê wê jî bimîne rixmen ku vê tiştî hemî tişt tê de çêdibe lê dîsa jî wê kurdiyetiyê di Efrîn de bimîne. Berê de jî em zanin yanî eqeliyekî pir hindik ereb tê de hebîn lê ema Efrîn bajarekî kurdî ye wê gerek e. Kurdiyetê wê bimîne û çandê wî kurdî berdewam bike. Bi vê rengî ku tê çêkirin ev ev gerek e neyê qebîlkirin û miletê me jî zoten di vi derê de û ciyê din de jî wê berxwedaniyê berdewam dike, wê îsrarliyê li ser vê xetê ku em vê xetê berxwedaniyê, vê xetê tekoşînê li dijî vê texîrê demografî Em bi hêz bikin û em konibin di demekî de nêz de jî em hedekî ji vê tiştî re dînibin bi îsrariyê xwe, bi berxwedaniyê xwe, bi fikrê xwe, bi bi zihniyetê xwe yê ku em konibin li hember vê tiştî bisekinin.